Layê min wa 17 sal layê min birdayê. Çima layê min bernadin? Ez ser nexweş im, ez nikarim herim werim. Ez dixwazim layê min bînin Kurçîlerê. Layê min îskincê pê dikin hundir da. Ew nakin, bêdixa wan nakin. Hediye Zilkî Yüce me. Navê min Zilfiye ye. Layê min 17 sal in hundir daye. Ez dixwazim ku layê min jî derkeve. Her kes berdayî ji wan re tiştik tune yê vana jî qey gune nin. Min layê xwe re pişt girtibû, min layê xwe evlemîş dikir yanê min zewican. Firildaq û ew kanîn serê layê min layê min girtin. Her cara ke li wî eşyayê mêze dikim ez dihelim. Ez şeva hundir de giçirmîş bû. Ez wexa 17 sal tê de yê yanê ewil me hewê seriya jî nexwarû anwa ez pênc cara açix emelet bûme. Yani ku nikam bi rê de herim, ez dorî dirist nikarim herim cem. Em meraq dikim. Em meraq dikim layê min jî derkeve. Firildaq û ew kanîn serê layê min layê min girtin cezaviyê pê skince kirin. Salkê nikan û yanê qaşiq bo devê xwe yemek bixwe. Piyê wî seqet kirin. An wan jî da heliyan da goştê wa jî heliya hestiyê wa jî dihele dew 7 sala. Vana jî gune nine lê va sût û sepala ber didin. Ew ji we re tiştin tune ye. Hakim savciyek ceza dan layê me ew jî anwadin dirdane. Firixda qanîn serê wa, şûjê wa çî bira biwêjin. Em jî zanon bira ew jî cezayê xwe bikişînin. Şûjê wa tune dew 7 sala veketine va heqê Xwedê ye. Dew 7 sal cezayê dan daha emrê wa çû. Hevalê wa way zarê wa derin esker. Ji vana re çima efik tiştik tune ye. Vana bernadin. Êk diziyê dikin, êk îşê pîs dikin, êk mêra dikujin. Wa berdidin. Çima vana bernadin? Bira şûjê vana jî bûye em zanin şûjê wa ye. Başbakan ew dikim ez Cumhurbaşkanı milayê xwe ev dizewican çima ana milayê me firilda qanîn serê wî girtin bernadin. Bira nû da mehkeme bikin. Savcî û hakimê ke ceza dan layê me ew jî niwadin dir dane. Bi firilda qalayê min weqa ceza danê yê. Bira car din nû da mehkeme bikin.